10. Mirov bibe şopger û lêgerê çareseriya neteweya demokratîk. Ji bo piçûkên mirovan bi her halî pirsgirêka herî zor bi civakbûnê dest pê dike. Bi qasî ku tê bîra min têkiliya herî zor a tê hişê min têkiliya namûsê bû ku ez bi diya xwe re li ser pev çûbûm. Wer xuya ye ku di şertên wê demê yên gund de şertê pêşî yê civakbûnê ew e divê mirov bi namûs be. Ji bo mirov bi namûs be jî divê mirov guh bide rêzik û pîvanên malbatê ango bi namûsa xwe ve girêdayî bimîne. Çê nedibû ku ez bi vê têgihîştina namûsê ya bi jidayîkbûnê çêdibû girêdayî bimama. Bi civakbûyîna ku mirov piştre hîn dibû mirov bi namûs dibû. Bi her halî dîha min jî li gorî xwe ez civakî dikirim. Lewma dixwest min bi pîvanên malbatê ve girê bide. Ji ber ku riya bi tenê ya zanîbû ev bû. Li ser vê ez û wê pir bi dijwarî pev çûn. Tevî ku ez zarok bûm jî min hê di wî temenî de pîvanên malbatê kêm û nerast dîtin. Cara pêşî serîrakirina li ber rêûresmê mewzûbehs e. Nakokiya di vî warî de demeke dirêj dewam kir. Pirsgirêka malbatê veguherî pirsgirêka jinê, pirsgirêka jinê veguherî pirsgirêka azadî û demokrasiyê û herî dawî jî veguherî pirsgirêka neteweya demokratîk. Min behsa têkiliya xwe ya bi mizgeft û dîn re kiribû. Di destpêkê de me di asteke mînak de guh dabû dîn û li gorî wê meşiyabûm. Min li derdora 33 duayan ji ber kiribûn û di nava zarokên din de herî zêde ez ketibûm çavê me lê. Min ji zarokên dibistana seretayî komek çêkiribû û min ji vê komê re îmamtî kiribû. Di vê mijarê de nota min temam bû. Lê bi Xwedayê dîn re pirsgirêkên min ên zîhnî serî dabûn. Ev Xweda çi ye, li ku ye, çawa ye, pirsên bi vî rengî her ku diçûn zêdetir serê min tev didan. Di dîn de kûrfikirînê ev pirsgirêk çareser nedikir berevacî bêhtir giran dikir. Min hewl da nakokiyek bi vî rengî bi felsefeyê ji hev derxim. Li pey vê hinek gavên din hatin û min tevgerên civakî nas kirin û biryara xwe di sosyalîzma zanistî de da. Min tercîhê wilo kiribûn ku gelekî zehmet bû mirov ji bin barê wan rabe. Têkiliya rastî ya civakbûnê nasnameya Kurd bû. Pirsgirêka nasnameya Kurd min li dibistana seretayî ya perwerdeya bi zimanê Tirkî bû nas kir. Vê pirsgirêkê hebûna xwe pir zû dabû hiskirin. Pirsgirêkê birînên kûr di min de vedikirin, lê ji bo çareseriya wê taqeta min tune bû ez demeke dirêj gav bavêjim. Ne kapasîteya min a teorîk û ne jî ya pratîk derfet û îmkan nedidan ku gaveke biçûk jî bavêjim. Di encamê de her ku min dît di bingehê pirsgirêkên malbat, dîn, felsefe û sosyalîzmê de reva ji pirsgirêka nasnameya Kurd heye, min fêhm kir ku ez ê nikaribim xwe ji çareseriyê dûr bixim û ez ê li ser wê naçar biponijim, hûr û kûr bifikirim. Ji salên 1970 yî ve piştî ku min nasnameya Kurd qebûl kir û weke pirsgirêk lê serwext bûm, bi tevahî dor li jiyana min girt. Bi tevahî pirsgirêkên bi kesayeta min re têkildar derdiketin holê min bi nasnameyê ve girêd da. Ango min fêhm kiribû û bawer kiribû ku heta nasnameya Kurd çareser nebe ez ê nikaribim ti pirsgirêka madî û manewî çareser bikim. Piştî vê, serhatiya min a îdeolojîk û rêxistinî dest pê kir, bi awayekî bû çîroka min a jin û lixwevegerînê. Hewldanên min ên lêgerîn û çareseriya nasnameya Kurd bi awayekî dibûn hewldanên min ên ji nû ve xwe danasînê, ji hevderxistinê û civakîkirinê. Min ev lêgerînên xwe car caran bi çîrokan anîn ziman, lewma ez ê dubare nekim. Lê qismî şîroveyên felsefî yên çîrokên min balkêş in. Çanda Kurd bi derfet û îmkanên kêm ê muzîkê xwe di zihn û hestan de bi awayekî zelal da der. Min ji zarokatiya xwe ve li kilamên Kurdî guhdarî kiribû. Dengên ku min ew pêşî bihîstibûn yên Meryem Xan û Cîzrewiyên birayên hev bûn. Lê di nava şert û mercên Enqereyê de cara pêşî min dengê Aramê Tîgran bihîst û bandoreke cuda li min kir. Min pir gelekî paşê dema ev şîrove kir, min fêhm kir ku ev dengekî wisa ye bêhtir nêzî rastiya Kurd, nexasim nêzî rastiya gelê Kurd e, nemaze di anîna ziman a heqîqeta gelê Kurd de ev deng bêhtir nêzî rastiya Kurd bû. Lewma min qebûl kir ku huner şêweyekî din ê ravekirina heqîqetê bû. Di nava wî dengî de hem bangek ji bo rastiya gelê Kurd hebû hem jî weke naverok eşqeke hêvîjêbirî dianî ziman. Ji lewra bi rastiya min re gelekî li hev dikir. Ji aliyekî ve bi lêgerînên xwe min hewl da pirsgirêka Kurd rave bikim, ji aliyê din ve jî ev yek bi muzîkê bi hêz dibû û ev xisûsek bû dihat fêmkirin. Lêgerîna îdeolojîk û muzîk ji bo pirsgirêka Kurd êdî milê xwe dabûn hevdu û dimeşiyan. Eleqeya min a ji bo jinê jî di van salan de bi heman awayî çêbû beridî. Bi awayekî xwezayî girêdanên bi arezû yên di salên pêşî yên ciwaniyê de bi serê ciwanan de tê ji bo min jî pêkan bûn. Bi awayekî biyolojîk û rêûresmî nêzî jinê nedibûm û ji vê dûr ketibûm. Eleqeya min a di vî warî de jî çênebû. Di nava şert û mercên bajêr de jina xwe nîşan da bi xemla modern bû. Bala min dikişand, lê nêzîkbûna min a keçeke ku li gorî modernîteya tirk gihîştibû bi qasî çiyayê Qaf îhtimaleke dûr bû. Ji bo vê ne min xwe xwedî hêz dît ne jî ji bo vê min hewl da. Dema min xeyal meyal çav li hinek keçikên bi eslê xwe kurd digeran, min ew çîrokên eşqê yên hêvî ji wan birî yên di nava muzîkê de derbas dibûn his dikirin. Çawa ku min berê jî diyar kiribû, min ji bo rûyê hin keçan gotibû, Divê zuriyeta vê keçikê jî bibe zuriyetek hêjayî azadiyê. Bi vî awayî gotina min ji nêz ve têkiliya xwe bi pirsgirêk û rastiya Kurd re heye. Muzîka aram çi qasî di rastiya Kurd de rewşa bûyera hêvîjêbirî nîşan dida, ew dîmenê min li ser rûyê keçikê dît jî ew qasî nîşan dida ku rastiya Kurd bûyereke bêhêvî ye, lewma bi sînor be jî Têgihîştinek min a namûsê hebûya, diviyabû ez bi pey vê bûyera bêhêvî biketama, ango diviyabû bi pey rastiya Kurd biketama û min ev bi israr danî ziman. Li gorî çavdêriya diya min hatibû fêhmkirin ku ez ê bi vî halê xwe nikarîbûma bi jinê re bûma. Jina modernîteyê dema dibû Tirk bi qasî çiyayê Qaf dûr, dema dibû Kurd jî bi dîmenekî eşqa bêhêvî xwe nîşan da. Eleqeya ji bo jinê ya ciwanên Kurd û Tirk ên li cem min, ji bo min ne exlaqî û ne jî estetîk xuya dikir. Lewma min ti carî dilê xwe nebijand wan û ez nefikirîm xwe nêzî keçekê bikim. Tevî vê yekê ji nişkê ve di zewacê de bis bûm û ev hêja ye ku bê fêmkirin. Çawa ku di beşên pêwendîdar de min rave kir, ev nêzîkatiyek welê bû, aliyê wê yên îdeolojîk, etnîk, polîtîk û psîkolojîk ketibûn nava hev. Di wî temenî de min ceribandina zewacê bi awayekî weke qebqebûkirinê qebûl kiribû. Ji aliyê ruhî û rêûresmî ve ti carî nezewicîm. Lê pir zor be jî min bi xwe dabû qebûlkirin ku ji bo dîmenê îdeolojîk û polîtîkê li dora jinê ji hev derxim ceribandineke bi vî rengî girîng e û divê ez ji pêkanîna wê netirsim. Nexasim bi vê têkiliyê min xwe gihand rastiya Kurd, Elewî û jinê. Min têkiliya vê bi nasnameya Kurd, bi pirsgirêk û çareseriya wê re danî û divê ez bi girîngî bibêjim ev gelekî zor bû lê dersek bû ku pir tiştan jê hîn bûm. Eger ez ji vê pirsgirêkê nebihurîbûma û wê ez têk biribûma, pir zehmet bû ku mirov bigota ez ê di gavavêtinên ber bi rastiya Kurd de bi ser biketama. Eger ez ji aliyê xwe ve bi kurtî bînim ziman, ez ê bibêjim, min salên 1950, 1960 civakparêziya malbatê red kir, salên 1960, 1970 min civaka ji rê û resmê qebûl nekir, salên 1970, 1980 min civaka modern nepejirand. Ez di rewşeke welê de bûm, ez zilamekî bi tenê bûm, ez civakî nedibûm. Komên di zarokatiyê de min çêdikir û bi wan re derdiketim gera çolê, komên dînî û îdeolojiya çepgir ên min li dora xwe çêdikirin, gavên ezmûnî yên civakbûyînê bûn. Gavên bi îdda yên weke Apogirî û pkk îşaret bi alî civakbûyînên nû yên xweser dikir lê ji îddiayekê wêdetir nediçûn. Civakbûyîna ez lê digeriyam û min dixwest bidim qebûlkirin civakbûyîna Kurd bû. Ji bo Kurdan ez li heqîqetê digeriyam. Heqîqeteke Îslam ji bo Kurdan îfade bike hema bêje tune bû. Dema bi milliyetgiriyê ve pev dikeliya bêhtir bi rola înkarkeriyê dihat bikaranîn. Bi fikra çepgiriyê nav li rastiyê dihat kirin, lê naveroka wê nedihat ravekirin. Ber bi salên 1980 ve xweparastina bi sîlehê jî bi hurmeta ji rastiyê re têkildar e. Darbeya dozê Îlona 1980 ji bo heqîqetê ezmûneke girîng bû. Berxwedan û pêşketin hêmanên welê bûn rastiya ku Kurd pê ve dihatin girêdan weke heqîqetê îspat dikirin. Eger berxwedan nebûya û ez li revê rast hatibûma, rastiya Kurd a me dixwest em pê ve bêne girêdan wê derbeke mezin bixwara. Ji lewra bûyerên îdeolojîk, polîtîk û berxwedanên piştî salên 1980 ji bo ku rastiya Kurd weke heqîqet bê îfadekirin, maneya xwe wê gelekî mezin bûya. Berxwedana çekdarî û kişandina gel a nava şer gavên dîrokî bûn. Ji ber ku di rewşekê de ku her kesî çîz dikir, van gavavêtinan wê dengê heqîqetê bilind bikira. Lewma têkoşîna çekdarî. Tam jî di demên bi vî rengî de wê weke dengê herî bihêz û adilê heqîqetê holan bidiya. Bi vî awayî jî bû. Tevî ku pêngava Pazdeh Tebaxê 1984 an ji aliyê teknîkî û taktîkî ve baş nehat destpêkirin jî di rastiya Kurd de gelekî holan da. Kurdên em li wan digeriyan hêdî hêdî xwe nîşan dan, tevî hemû aliyên xwe yên neyînî ref bi ref tevlî dibûn. Komên muzîk û hozanan pir dibûn, hejmara dostan zêde dibû. Min xwe ji tenêtiyê rizgar dikir û ez civakî dibûm. Rastiya heqîqetê ya bi hesreta wê bûm, heqîqeta rastî bihêz dikir. Di van salan de hozan bi xwe dihatin deverên gerîla lê bûn, di Newrozan de li deverên kamp hebûn ji dehhezaran zêdetir girseyên gel kom dibûn û vê têra xwe rewşa vejînê îfade dikir. Bi hatina Aram Tîgran a qada min û bi vebûna Med TV eşqa hêvî jê birî dest pê kir hêvî jê dibûn. Keçik jî bi coş û boş diherikîn dihatin. Bi cara pêşî ew bi anor û rûmet himbêz dikirin. Dîsa me bi hev re dilîst û carna min ew datanîn ser milên xwe. Min şerma jinê bi erdê re dikir yek û her ku min di şexsê wan de dît jiyana azad pêk tê, jiyan bêhtir manedar û xweşiktir dibû. Gelê Kurd tevî ku êş û xiyanetên mezin dîtibûn, di van salan de hêza dilsozî û berxwedanê nîşan da, li heqîqeta xwe hayl bû û li vê weke pîvana bingehîn a exlaqî û rûmeta herî girîng a mirovatiyê serwext bû. Bi vî awayî nebûya, nikarîbû ev qasî li hemberî hêzên hegemonîk ên herî pêşketî yên dinyayê û şerên wan ên herî xasûk, şerên Gladyo li ber xwe bidiya. Me di wan salan de slogana Kurdistana Demokratîk Yekbûyî Serbixwe gelekî bi kar dianî. Ez divê eşkere bibêjim dilê min li rastiya vê sloganê germ nebû. Ya ez pê germ û bihêz bibûm rastiya gel bû ku rabû ser piyan. Em behsa gelekî dikin ku xwe li şerê xwe radikişand, her cure destek didayê, keç û xortên xwe yên herî hêja weke qurbanekê qurbanekî pêşkêş dikir, ma pêkan e ku mirov li hemberî vî gelî bi heyecan û kelecan nebe û jê re gelekî bi hurmet nebe. Bi tevahî tişta min kir ew bû, min bi hêza xwe ya aqil û hestan hemûyî alîkariya vî şerê wan ê heqîqetê kir ku gelekî bi rûmet bû. Ti hewldan bi qasî xebatên di vî warî de bêne kirin hêja nînin. Ev fedekariyên gel û pêşengên wî, kesekî mîna min ê hestên wî cîbicî nebûne û xwedî zihnekî gelekî gumanbar bi serê xwe ve anîn, bi awayekî ji nû ve ruh bi min ve hat û zindî bûm. Kengî min hewl da ez wan keşif bikim, hingê wan ez ji nû ve afirandibûm. Dema ku hewce bike, dema mijar hebûna wan be, dema bêne qonaxekê ku wê azadî û rûmeta xwe ji dest bidin, hingê şerkirina gelan bivê nevê dibe. Ji bilî şer ti rê û rêbaz wan ber parastina hebûn, azadî û rûmeta wan nabe. Ji bo kurdan jî ev dem demeke bi vî rengî bû. Şerkirin beriya azadî û rizgariyê rêbazek heyînê bû. Faşîzma dozê Îlonê bi awayekî mînaka wê tune zimanê kurdî qedexe kir. Ya rastî ev polîtîka ji xwe bi awayekî bi dizî û sergirtî dihat meşandin. Bi vê biryarê dixwastin nasnameya kurdan bi awayekî eşkere tune bikin. Lewma ji bo kurdan rêbaza bi tenê ya heyînê şer bû. Ji xwe riyên din ên xwe îfadekirinê hemû bi temamî hatibûn girtin. Ez dema behsa rêgirtinê dikim, mabesta min komên din in. Ji kurdan re bi ti awayî derfet û îmkan nehatibûn hiştin hebûna xwe îspat bikin û bi awayekî azad bijîn. Di berdêla çi de dibû bila bibûya, encama wê çawa bibûya bila bibûya, şer ne bi tenê riya heyîn û jiyana azad bû, bi awayekî ji bo li ser piya mayînê derman bû. Ji xwe hêzên din bi sedema ku nikarîbûn bi awayekî hêja serî li vî amûrî bidin ji rojevê ji jiyana civakî derketin. Rastiya ku temsîla wê dikirin nikarîbû wan li ser piyan bigire, wan nikarîbû pê bijîn. Di vê demê de tişta ji bo min balkêş ew bû, têgihiştina namûsê ku diya min li ser min ferz dikir bi maneya xwe ya rastî pêk hatibû. Ya rastî diya min xwestibû pîvanek jiyana civakî fêrî min bike. Lê ji ber ku hêza wê têrê nedikir rastiyê rast îfade bike, hedef şaş dikir, ne di dema wê de û şaş pêk dianî. Bi vî şerê ji bo hebûna xwe ya rastî namûsa civakî, hebûna Kurd û rûmeta wî hatibû rizgarkirin. Di vî şerî de cara pêşî bû ku mafê jiyana bi rûmet hatibû bidestxistin. Di wan salan de mirin an mayîn zêde ji hev ne cuda bûn. Ya girîng ew bû mirov mafê jiyana bi rûmet bi dest bixista. Mînakek vê jî di berxwedana li zindana Amedê de hatibû nîşandan bû. Çalakiya Newrozê ya Mezlûm Dogan, çalakiya Ferhat Qurtay, Necmî Öner, Eşref Anyik û Mehmûd Zengîn a pê agir berdan bedena xwe, şehadeta Kemal Pîr, Mihemed Xêrî Durmuş, Akif Yilmaz û Elî Çîçek. A di rojiya mirinê de bi temamî şerên ji bo rûmetê bûn. Bi şerê gel re hevnirx bûn. Ew slogana bi hev re bi qêrîn digotin, şerê rûmetê wê bi ser bikeve, ev rastiya em behsa wê dikin îfade dikir. Kengî me di dawiya sala 1978 an de biryara îlankirina PKK'ê da, em bi rewşeke bi heman rengî re rû bi rû bûn. Şerê em tê de bi ser ketibûn şerê îdeolojîk û polîtîk bû. Lê her ku diçû komên alîgiran zêde dibûn û ev jî eşkere delîlê wê yekê bû ku gelê Kurd ketibû ser rêya jiyanek bi rûmet û îspatkirina hebûna xwe. Bûyerên di dawiya sala 1998 an de ji delîlan wêdetir rastî bi xwe bûn. Kengî sîstema Gladyo di asta herî cor de yekser dest werda şexsê min, ew şerpeze bûn û fikarên min ên berê hîç tine bûn. Heta min xwe hinekî sivikbûyî his dikir. Mijara ku min tê de zehmetî dikişand ew bû, min ji hev dernedixist kîjan maf ên hatine bidestxistinin, kîjan bar in ku divê bêne avêtin. Di dema rojên Moskova Romayê de dualîteya serê min mijû dikir ev bû. Dema ez berê xwe dim rabihuriyê û li paş xwe dinêrim, ez baştir fêhm dikim ku ya di wan rojan de min ji destçûyê his dikir utopya dewleta netewe bû. Ji ber ku min hewl da sosyalîzma zanistî hem weke zanist hem jî weke îdeolojî fêhm bikim di meseleya desthilatdarî û dewleta netewe de zêde dilrehet nebûm. Ne ku konjekturê derfet û îmkan nedidan, di lêgerîna min a îdeolojîk û zanistî de jî min cih ji dewletê re nedidît. Jixwe dilbijînên desthilatdariyê li Rojhilata Navîn têra xwe ez zivêr kiribûm. Balkêşiya dewleta netewe zêde bala min nedikişand. Li sedan mînakan yeke nû zêde kirin ango li sedan dewletên netewe dewleteke netewe ya Kurd zêde kirin bi cîhanîna min a li pey lêgerinên bêhtir gerdûnî re li hev nedikir. Lê ji ber bandora salan a sosyalîzma pêkhatî jî min nikarîbû gav bavêta. Ez dema li Romayê bûm dîsa min muzîkek nas kiribû. Kilama Derwêşê Evdî bû Bavê Salih digot. Min li vê kilamê di rojên xwe yên bi tengasî yên li girtîgeha min a nexweşxaneyê de guhdarî kiribû. Min bi çîroka destanê nizanîbû lê muzîka wê bi tesîr bû. Hozên dema vê destanê dixwîne ne diyar e ka çiqasî haya wî ji naveroka wê heye. Li gorî min ev destan behsa dewletdariya Kurd dike ku ji dema Ehmedê Xanî ve hesreta wê heye. Di vê destanê de behsa perpitîna vê dewletdariya Kurd tê kirin ka çawa li ber ruh dide. Dîsa bi serhatiya min re li hev dikir. Hesreta min a ji dest diçû, min ji dest dabû di derbarê dewletdariya neteweya Kurd de bû. Di tewazuna dunya heyî de li ser xeta Moskova-Romayê di bin bandora şopandina dijwar a Gladyo de ev hesta min li ber ruh dida. Dengên rîtmîk ê muzîkê ev heta bi dil û hinavê min dida hiskirin. Çawa ku tê zanîn destana Derwêşê Evdî di şexsê Edûlê de berxwedana hêvîjêbirî ya hem êzdiyên dawî û hem jî di şexsê wan de kurdîtiya li dijî asîmîlasyon û îmhayê hewl dil ser piyan bimîne îfade dikir. Tevî ku bi devê hozanê mêr tê gotin, her gotina Edûlê mîna nefesdayîna dawî ya çandeke hezarsalan li ser piyan mabû xuya dikir. Derwêş her cara xwe ji çiyayên Şengalê berda deşta Mûsilê ya rastî li dijî feodalîzma Ereb a misilman berxwedaneke bi qehremanî nîşan dide. Ev jî rêwresmeke hezarsalan bû. Koka wê heta bi Sumeran belkî jî kevintir diçe. Koka wê diçe heta bi şerê di navbera qebîleyên çolê yên Semîtîk û qebîleyên deşt çiya yên Aryenîk de diqewimîn. Derwêşê Evdî nûnerê dawî yê vê rêwresmê ye. Derwêş ji hespê dikeve û birîndar dibe. Ya rastî ev ketin û birîndarbûna dîrok û civakbûnekê ye. Mirina hêdî hêdî ya derwêşê birîndar li ser zimanê Edûlê dibe vegotinek wisa ku bi hêsanî têrê dike dîrokek hezarsalan û rêwresmeke gel a herî kevn îfade bike. Ez yeqîn dikim ku hê berê sala 1995 an di dema vebûna Med TV de bi Aram Tîgran re bi rêya telefonê axivîbûm û weke strana ez jê hez dikim min navê strana Delalo gotibû. Li gorî min di wê demê de stranek bi îhtîşam bû. Paşê ez hîn bûm ku strana Delalo fragmaneke kurt ango parçeyekî destana Derwêşê Evdî ye. Vê yekê ez digihandim heman encamê. Nuqteya ku ez lê matmayî bûbûm ew bû, fîgureke jinê mîna Edûlê çawa karîbû rastiyek ew qasî kûr a dîrokî û civakî îfade bike. Bi ya min ev yek ji pirsgirêka bingehîn a wêjeya Kurd e ku hê ji hev nehatiye derxistin. Bêguman aliyên mijarê yên bi şexsê min re têkildar hebûn. Ne bi tenê li Çiyayê Şengalê û Deşta Mûsilê hewl didan li ser xeta Şam, Heleb, Atîna, Moskova, Duşanbe, Roma, Nayrobiyê derbê li me bidin. Nabe ku mirov di navbera herduyan de têkiliyê daneyne. Ya balkêş ew e, tevî ku min kaset gelek caran da guhdarîkirin, hejmareke zêde keç û xortên li dora min bi min re heman his û hest parve nedikirin. Heta dema ku ez li Romayê bûm, Hozan Şivan Perwer tevî wêjevan helbestvan Mehmûd Baksî hatibûn serdana min. Şivan dîsa di hewaya xwe ya berê de bû. Mirov nikarîbû jê li bendê be ku karibe bi kûrahiya dîrokî civakî ve dakeve. Rewşa Mehmûd Baksî bêhtir mirov xemgîn dikir. Min hevpeyvîna dawî bi wî re kir. Xwesteka wî ji min ew bû li çiyayekî cenazeyên gerîlayan hatibe veşartin ew jî bê veşartin. Mîdeya wî têk çûbû. Rojê wî yên bi hejmar mabûn. Ew jî hêdî hêdî dimir. Li ber çavê min weke derwêşekî evdî yê ku modernîteya Ewropayê ew hêdî hêdî dikuşt û bi qasî hemdem bû weke karîkaturê wî çêkiribe xuya dikir. Pir hewl dabûn wî li dijî me bi kar bînin. Lê girêdana xwe ya ji dil ti carî ji dest nedabû. Ez di rojên xwe yên dawî yên li Romayê de careke din bi ber bayê bandora çîrokên trajîkên kurdî yên ji rê û resmê ketibûm û li gorî min ev bi qasî ku balkêş bû ew qasî jî manedar bû. Paşê tevî ku hîç adeta min nebû ji bo bîranîna destana Derwêşê Evdî ev rêz ketin hişê min. Ez li çiyayê Şengalê li cem Derwêşê Evdî bûma. Li ser pişta hespên spîbozî min xwe berdaya deşta Mûsilê. Dema Derwêş derb xwar min ew rakira bibira çiyayên Kurdistanê. Min ji wî re bigota, Binêre bi hezaran edûlê û dozdekan hene. Min bigota, li van çiyayên xwedawendan lê textê xwe danîne, xweş razê. Mirin ji ku û çawa tê bila bê, êdî xeman nexwe. Kurdîtî û jiyana azad a misogerbûyî rastiyên ebedî ne. Dema ez cara dawî ji Urfayê derketim, bi bîranîna Brahîm û Eyûb pêxember ve girêdayî çend rêz hatin hişê min. Ya rastî di zimanê berê yê nivîsê de ev rêbaz tim û tim tê bikaranîn û bêhtir hêja ye. Lê belê tevî ku li gorî zanistê heqîqetê bêhtir bi xurtî îfade dike jî weke encama nexweşiya nivîsê ya modern min serî li vê rêbazê da lewma divê lome ji min neyên kirin. Min dewleta netewe ya tinebû ji dest dabû û ya rastî ev nêzîkatiyeke utopîk bû. Bandoreke korker a mîliyetgiriyê li ser zihn û hestê min hebû. Ez ê paşê li xwe hayil bibûma ku rizgarbûna min a ji wan şensekî mezin e. Cîhaneke hest û zihnî bi giştî noqî dewletdariyê, bi taybetî jî noqî dewletdariya netewe bûbû, xwe ji wan xalî dikir, xwe ji wan dişuşt. Ev nexweşiyek wisa bû ku Lenîn dîn û har kir, Stalîn jî kuşt. Nexweşiyek wisa bû, şoreşa çandê ya Mao jî jê re nebû derman. Tirsa min ew bû, piştî ku zîhniyeta dewleta netewe ji dest bihata dayîn wê rastiya Kurd û azadiya wî ku ji bo wan şer dihat kirin wê berdêla wê çi bûbûya. Em ji dîrokê baş dizanin ku bi jidestdayîna dewletê bi tevahî xanedanî, dîn û civak ji dest diçe. Ya rastî ji bo kurdan dewletek bi dest hatiye xistin û ji dest tê dayîn ango dewleteke neteweya kurd a ji dest diçû tune bû. Lê tiştên bi tehlûke bîr dixistin. Dema me bi balafira Gladio xwe ji Derya Spî ber bi Nayrobiyê da hinekî ez bi ber bayê hesteke xerîb ketim. Mîna cihû bi trênan dibirin kampên mirinê di şexsê min de jî rêwîtiyeke qirkirinê ji bo kurdan dabûn destpêkirin. Di vê de wê helwestê min bi roleke diyarker rabûna. Di demekê de ku sedsala bîstemîn bi dawî dibû ya di şexsê min de diqewimî tolhildana xwedayê dewleta netewe bû. Dewleta netewe ya nîzama xwedayî ya şaristaniyê bû di dema xwe ya pûtperestiya herî hişk de bû. Jiyana li Îmraliyê bi tevahî bi cehd û xebata ji bo rizgarbûna ji bandora vî xwedayî derbas bû. Demên komployên mezin veguherînên mezin jî bi xwe re tînin. Dewletdariya netewe di serê wan diyardeyên modern de tê ku 400 salên dawî herî zêde zihnê mirov hûnandiye û ji nû ve şikil dayiyê. Sîstemeke mitinkariyê ya mîna kapîtalîzmê ku xwezaya civakî nikare demeke dirêj xwe lê ragire bi saya wê pêkan bû. Min dema berê xwe da sosyalîzmê, ya rastî min xwestibû ez ji van cinawiran ji yê herî mezin rizgar bibim.